Berebinlerin hejad nava sala 2020 da bi taybeti gelek buyerên ku derd ji werin girtin pêk hatin. Ev buyerek ciwan buyera Covid-19 bu ku bandora xwehîna jî dewam dike lê di buyera Covid-19 de êdî gelek pêdiviyên jiyanî yên ku herî zêde ji bo civakê pêwîst bûn û giringiya wan derkete pêş. Yek ciwan jî buyera genim bu ku li seranserê cihanê ji ber ku girtin ango derneketina derve pêk hatibû tenê xwarin çê dibû vê carê giringiya genim derketibû pêş ji ber ku tenê genim dibû nan û ew nan jî dihate xwarin. Laliyeke din bi hatina şerê li Ukraynayê re alozî û zêdebûna nirxê genim careke din bûye yek ji rojava serekeya ku di nava rojên dawiyê de ji şerê li Ukraynayê zêdetir qala genimê li Ukraynayê têkirin em ê îro jî têkildarî krîza genimiya ku li seranserê cihanê niha derketê jî agahiyên heyî bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê beriya kom derbasî genimê Ukrayna û Sûriye û Rusya û her wiha bandora wê bibin em destpêkeka ji wê yekê temaşe bikin ku li seranserê cihanê welatê ku herî zêde di hilberîna genim de bi pêş kîjan welat e. Belê Çîn li seranserê cihanê welatê yekemîn e ku salane bi qasî 101 milyon ton genim di hilberîne piştî wê Hindistan bi 99 milyon ton. Di rêsa sêmîn de Rusya ciyê xwe digir her wiha Amerîka bi 51 milyon, Fransa, Kanada, Pakistan û Ukrayna jî bi 24 milyon ton genim hebûna xwe ango bi hilberandina genim dibe welatên herî serekeyên seranserê cihanê anko cîhanê bi vê genimê xwe yê heyî dide têrkirin lê yek ji mijarên serekeyên ku he ew e ku her çi qasî Çîn yek ji welatên serekeyên hilberandina genim be lê ji ber ku nişteciyên Çînê ango welatiyên Çînê ji mara xwe geleke zêde ye gelek caran tê ev genimê Çînê bi xwe jî bi têra wiya nake. Mînaka wê em dikarin di Hindistanê de bibînin. Hindistan her çi qasî welatê duyemînê di hilberîna genim de bi qasî 99 milyon û 700,000 ton genim salane tê hilberandin lê ji ber ku nişteciyên wê ji mara wê bi qasî milyarek û 375 milyon e. Ev genimê Hindistanê bi têra wê nake gelek caran jî pêwîstî bi derxistan bi kirîna genim ji welatên din dibîne. Belê em derbasî mijara wê yekê bibin ku di hilberandina genim ne destkeftiyeke sereke ji bo welatekê lê ya sereke ji bo welatekê ew e ku çi qasî qezencek xwe ji vê genimê heye. Rusya di mijara firotina genim de ango dahatûyeke ji genim wergirtin welatê yekemîn yê li seranserê cihanê ye ji xwe ji ber wê yekî niha şerê li Ukrayna û yê di navbera Ukrayna û Rusyayê de bandoreke sereke ya li ser her du welatan dide pêk anîn. Belê di krîza genim ya kunha pêk hatî de para Rusya ku firotina genim ya ji bo cihanê ji sedî 18 ye her wiha salane hikûmeta Moskwa ango rêveberiya Moskawayê bi qasî 8 milyar û 800 milyon dolar ji hebûna genimê ku difiroşe ji derve qezenc dike. Piraniya ku genimê Rusya difiroşe ew jî li welatên parzemîna Asya û Afrikayê ne ku herî zêde jî di parzemîna Afrikayê de gelek welatên ku genimê xwe ji Rusyayê digire heye. Misir me li wir destnîşan kiriye ku Misir yek ji wan welatên li parzemîna Afrikayê ye ku tenê salane bi qasî 2 milyar û 500 milyon dolar genim ji Rusyayê dike. Dikire ku Rusya bixwe bi qasî 8 milyar û 800 milyon dolar salane dahatoya xwe ya genim heye. Belê yek din mijara sereke ango welatê ku sereke di hilberandin û firotina genim de li pêş e ew jî Ukraynaya ku weke welatê pêncemîn yê di firotina genim de derketiye pêş. Ukrayna di para genim ya firotina ji derve de ji sedî heft digire li ser xwe bi qasî salane jî 3 milyar û 100 milyon dolar ji genimê xwe yê ku difiroşe ji derve qezenc dike. Careke din weke ku di Rusyayê de jî tê xuyakirin yek ji welatê ku herî zêde pêwîstiyên xwe yên genim ji Ukraynayê pêk kine ew jî Misir e ku salane bi qasî 685 milyon dolar bi vê bihayê genim ji Ukraynayê dikire lê pirzîrika sereke Ukrayna û bi derketina krîza şerê di navbera wê û Rusyayê de ya ku herî zêde xwedayî der ew e ku Ukrayna hemû genimê xwe ku difiroşe parzemîna Afrika û welatên din di ser deryaya reş re pêk têne ji ber ku benderên li Ukraynayê derya reş hemû jî ketine bin kontrola Rusyayê de
فرۆتنا vî genime ji bo Ukrayna dibe alozî û ev yek jî bûye sedem ku bihayê genim yê li seranserê cîhanê qat bi qat zêde dibe. Belê herî dawiyê Wezareta Çandiniyê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê raporek par vekiribû. Di rapora xwe de jî Amerîkayê diyar kiribû ku di navbera salên 2022-2023 de pîvistiya bi genim wê hîn zêdetir bibe ji bo vê yekê li seranserê cîhanê li gorî daneyên ku derketine pêş an got hilberandina genim ya ji bo pêwistiya li seranserê cîhanê bi qasî 788 milyon ton genim bû lê tiştek û texmînên ku derdikevin pêş ew e ku di navbera vê salê de bi qasî 775 milyon ton genim yê were hilberandin. Ev yek bi xwe jî rasterast krîza aborî ya krîza aborî û krîza genim ya ku li seranserê cîhanê ya ku di nava rojên dawiyê de herî zêde di navbera welatên Ewropa û Rusyayê de weke krîza genim xwe daya der tê nîşankirin ji ber ku ya ku tê hilberandin û ya ku tê xwarin hevdû ne di nava hevsengiyekê din ango ya ku tê xwarin ciya tê hilberandin geleke zêdetir e ev yek dibe sedema ku nirxê genim yê ji bo li seranserê cîhanê hîna zêdetir bibe heta welatekê weke Hindistanê ku di rêza duyemîn a hilberandina genim de firotina genim ya ji bo ji derve jî qedexe kiribû li vir jî weke me destnîşan kirî ew e ku bi qasî 13 milyon ton kêmaniya genim ya ji bo pêwistiyên jiyanî derketiye pêş û ev yek jî dide xuyakirin ku aloziyeke serekê ya ku heyî pêwistî bi çareseriyeke tê dîtin. Ji bo vê yekê di nava rojên dawiyê de hem li nava welatên Dewletên Yekbûyên Amerîka û hem jî li nava Ewropa û parzemîna Afrikayê ji bo vê yekê daxwaza çareseriyekê têkirin danûstandineke pir zêde têkirin heta gihiştiya wê astê ku Lîderên welatên Ewropayê di serdana xwe ya ji bo Ukraynayê ku welateke di nava şer de ye yek ji mijarên sereke destpêkê xala genim dikin ka wê çawa karibin genimê li Ukrayna bigirin û ji bo pêwistiyên xwe yên jiyaniyên rojane jî bikarbînin. Li aliyeke din Rusya jî dibêje ew dikarin genim bibin lê dibin kontrola meded vê were derbazkirin. Gelek rapor û danên vê yekê jî têne parvekirin ku Rusya genimê Ukraynayê dibin şêwazên cuda de ji bo Sûriye ji bo welatên din û ji bo heta difiroşe Tirkiye jî li heta niha ev yek bi awayeke belgewarî nehatiye piştrastkirin lê ya girîn û ya sereke ew e ku krîzeka genim derketiye pêş û di nava rojên dawiyê de û di nava rojên pê de jî ev yek wê bandoreke sereke hem li ser van welatan û hem jî li ser giştî ya cîhanê bike.